Awarebûn dibîte egerê malwêranî û derbederiyê bo mirovan. Lê îrada mirovî ji bo jiyanê bihêz e û berdewam bizava peydakirina nanî diket. Şingal ew qezaya xelkê wê bûye qurbanê destê tîrorê, bi ser û mal ve zerermend bûyn, lê komelgeha Şarya dibine hêza karî bo jiyana xwe ya xelkê deverê. Bazar gelek fêde li me kiriya. Tiştê wê erzan in nokê ê dihokê wan a. Diçî dihokê wan tiştê wan gelekî dibihana nayne kirî hingî dibihana. Bes tiştê van gelekî baş in û diqenc in jî û erzan in jî. Rastî gelek fêde li me kiriye hîşkem ji Şingalê hatîna û bazarekî gelekî xweş e û tiştê wê. Meîşeta mirovî pê dibê têra û ma ji bo xwe hosa dirist kira û Bê îcar û awa û tiştê me yê erzan e. Meten ferqa me û Duhokê gelek e û ferqa me û yê dikanê îcara gelek e û çi tiştê te viya jî me îna ye ev sûka hosa dirêj çi tiştê te viya heye. Berî noka heke pêlavek bo te viya ba viya tu çûbayê Duhokê te kirîba. Bazarê penaberan ew bazarê ku awarên Şingalê bi ked û bizava xwe vekirî ji bo peydakirina jiyana xwe. Ji ber erzaniya wî bazarî xelkê komelgeha Şarya û Dewrûbera jî sûdmend bûyne. Xwedê hewa aware hatine vê derê. Wan xwe li hîviya çû munezama wan nehêle. Ez xelkê şahidê me minteqê ne awar me xelkê minteqê me. Bi rastî hewa ew hatine êre û ev sîka vekirî û ev fêqî û cilk û hemî. Bi rastî gelek erzantir bû ji xelkê me. Xelkê me çê bi ticar bin, dikanê tan îcar bin, ew bin, ê divan ne bi îcar bûn. Hema herêk siyara xwe ser ban ço bi xwe hindek tîne. Yanî feyde gelek li me kirî û ew jî pît jiyan, ew jî baş bû. Tu hale dî de wan xwe ne li hêviya munezemata û ne li hêviya hindek cêdî hêley, bi xwe jiyana xwe bi rêve birîn û bi xwe dest bi şolê xwe kirîn û sîkika vekirî, herêk şiklekî ew kirî, hema xwe di rizqê wî yê dat. Hema baş e. Û bo me jî gela baş e. Em xelkê me cemê, xelkê mintiqê. Piştî ku Şingal hatiye xirabkirin û bûye qurbanê hizra xiraba tîrorê, xelkê wê bi temamî zerarmend bûn û bûne aware û penaber. Lê awarebûna wan hêza jiyanê û berxwedanê jê nestand û xelkê ku ev aware vehewandîn ji hêz û hizra wan mifadar bûn. Karwan Sadiq Gelê Kurdistan, Komalgeha Şarya.